الحمد لله حمد الشاكرين والصلاة والسلام على النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد ev risale û nama henê min divêt ez vê carê pêşkêş bikem bo mirovê cigarkêş. Ew mirovê cigara dikêştin. Ez dibêjimê têra te heye û bes e tu sihet û saxlemiya xwe sojî û bes e tu hevjîna xwe sojî, tu eyalê xwe sojî, tu malê xwe sojî, tu dewrûberêt xwe û herwesa mujtemîê xwe sojî, têra te heye. Bes e êdî tu vê karesata henê bi ser nefsa xwe û herwesa dewrûberêt xwe de tîniye xar. Ma tu nizanî? Rebbil Alemîn Subhane we Teala behsê pêxemberiya kirî sallallahu aleyh we selem ku pêxemberê Xwedê aleyhî selatu selam bo vê ummetê çi diketin? Ve yuherrimu aleyhimul xebaîth Tiştêd pîs hemiya li ser vê ummetê heram diketin. Her tiştekê pîs bîtin heram e li ser vê ummeta henê. Herwesa Rebbil Alemîn Subhane we Teala ya gotî, Ve la teqtulû enfusekum Nefsêd xwe nekujin, nebine sebeb ku hîn bi destê xwe xwe bikujin. Herwesa Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyh ve selleme ya gotî, La darara ve la dirar Ne zerarê li xwe bike û nehêle kes jî zerarê li te biket û zerarê li dewrûberê xwe jî neke. Ji ber hindê jî em dê bêjîn, Ey mirovê cigarkêş, tu cigarê ji tiştê paqij hesêb dikey an jî ji tiştê pîs? Ku Pêxemberê Xwedê aleyhî selat û selam hemî tiştê pîs li ser me heram diketin. Her tiştekî pîs bîtin. Vija tu bi xwe biryarê bide ka erê baş e cigare ji tiştê paqij e an jî ji tiştê pîs e. Û pişingî ew çi xar ne? Wextê tu dixwî pişingî tu dihavêye bin pê xwe. Û erê baş e wextê tu cigare dikêşî berî îngî tu bîsmîlahiyê tînî. Dûmayîkê tu dibêjî elhemdulîlah. Û erê baş e ev cigare henê. Tu di mizgeftê ve şê bikêşî. Û eve çi xar ne û çi tiştê paqij e tu di mirafiqê ve dê xwî. Ha ji bilî cigarê. Bî delîl ku eve manaya pîs e û bişîngî jî erê baş e ev cigara henê. Hestê te çi ye? Şiûra te çi ye wextê tu dibînî eyalekê te yê dikêşît? Tu dê aciz bî, tu nahêlî. Mehna wê tiştekî xirab e. Eve tu bi xwe jî dizanî tiştekî xelet e, yê xirab e. Bije po te çawa xirabî bo xwe divêtin? Po çawa te zerer bo nefsa xwe divêtin? Û baş bizane ev cigara henê eger û sebeb e bo gelek nisaxiya, bo gelek êşa heta Doktor Ken'an El Cabî dibiştin 25 sala A ez ê nexweşê seretanê çareser dikem û yê teamulê digel wan dikem. Bîştin welayî 25 sal e çi carekê ji cara jî nexweşek bo min nehatiye ku seretana hefkê boyî hatibît ya geriyê îlla min ê seh kiriye cigarkêş e. Nehatiye kesek seretana geriyê hatibîtê îlla cigarkêş nebît. Heta hatî teqrîrekê de ya merkezekê ji merkezê bihûthê Amerîkî ku nisba wan kesê cigarên mirin gelek geleka bilindtir e ji beramberî van kesê ku bi êşê dît mirin û herwesa birsê û van musîbetê tenê dimirin. Îznen piştî vê hemiyê erê baş e cigarkêş her dê berdewam bî ser bêemriya Rebbil Alemîn. Her tu dê berdewam bî li ser vê xirabiya hindeya mezin, ser vê guneha hindeya mezin ku êk ji gunehê te mezin e û tu yê nefsa xwe dikujî, zerarê digehîne dewrûberê xwe. Teqwa Xwedê Teala bike Subhane we Teala. Ave hinde dê rojê di rojiya ên. Remezan dê ête xar. Tu dê bi rojî bî ji tiştê helal bo Xwedê. Bo Xwedê dê dest tu ji xwarinê berdey, dest tu ji vexwarinê berdey. Cîmaê, tiştê helal bo te, dê dest jê berdey bo Xwedê. Îzin bo Xwedê Teala dirêjahiya jiyana xwe yê bi rojî be ji tiştê heram jî. Dest tu ji tiştê heram jî berde ku êkî ji wan ev cigare hene ye. Bila Remezan bo te bîte medreseka terbewî. Medrese û qutabxaneyek te fêr biket, terbiyet biket. Bizanî çawa dê dê xeletiyê hêrî. Bizanî çawa dê bo Xwedê dest ji tiştekî berdey. Welew dev nefsa te yê xweşdiviye jî. Bo Rebbil Alemîn bihêle, bi îznîllah Rebbil Alemîn harîkar e. Eger tu biryarê bidey, van xalê te bi cih bîne ya yekê, Bila biryara te ji dil bîtin û bêje ez nakêşim û hêdî hêdî kêm bike û dua ji Xwedê Teala bike ku harîkariya te biketin, biîznîllah hêdî hêdî tu dişêy. Evê xeletiya hene hêlî û ev Remezana biîznîllah dê bi ser te dayête xar û heta bi dimayî têtin te cigare qet'îyen ya hêlay. Welhemdulillahî Rabbil Alemîn.